Nav û paşnav Kêfo Esman Mihemed Seîd, naskirî me Bavê Hogir, malidê me 1965 Enteriyê. Ez emrê min sê sal bû ez hatime Enteriyê. El gundê Toremîşa eydê tabiê Dêrikê ya ser rêya Maberê, Mabera Sêmalka gundê Toremîşa ew gundê min bû el wê dê hatima dinê. Piştî sê sala em hatine Enteriyê, ev 55 salî me em li Enteriyê ne. Me li Enteriyê jî sifê yekê xwend di heftê û di dua de heft salî. Medreseya Elî ibn Ebî Talib li Enteriyê îbtîdaî me li wê dêre xwend. Di heftê û hefte de ez bûma talibê sefê şişa bûm, heftê û heşta ez bûma talibê sefê hefte edadî. Ji bona jiyana xwe ji xwe jiyana min jiyanek bi rastî em hemû di nav te'b û nexweşiyê û zirûfine gelekî zehmet de derbas bû. Ez zarok min emrê min 13 sal di 78 de yê herî mezin malvatê de ez bûm nav birayê xwe de yek emrê wî na salek bû sal û nîvek bû serdar yê jê mestirî jî Ednan yê navê Di 78 de bavê min jî qeza kir, hingî tirembêlekê lê xist ser rêya Enteriyê, jiyana xwe ji dest da. Ew mal hemû kete sikura min de. Emrê min çiqa 13 sal. Yanî jiyanekî gelekî nexweş min derbas kir şexsê min bi rastî. Me medresa xwe jî dewam kir. Di heştêyî de emrê min 15 sal bû, piştî medresê emrê min 15 sal bû, min rahiştê çiwala, me hemaltî kiriya. Me şuxlê gelekî zehmet kir, me hemaltî kir, li sûka şuxulî me. Yanî heyatek min gelekî ew zarok jî çukura min de bûn. Malvat zirûfna gelekî zehmet re derbas bû. Me hemaltî di heştêyî de kir li Sewamî û Merkeza Tircîwanî ya Qamişlo. Di heştê û çara de ez çûma eskeriya. Eskeriya Sûriyê di heştê û çara de min kir li Libnanê. Li wir jî eger cana îcaze dihatim alem heyvekê di dua îcazeyê we dihatinê min şeş heyv dikir. Min dikir. Zirûf musaede nedikirin û Yanî ez hatiba mal jî belkî heqê kiriya min e bû bi rastî wî çaxî. Heke carna dihatim ji min hinek firaq ji xwe re tanîn ji wê derê bo xatirê ez bifiroşim dikarim yanî heyatek gelekî zehmet min derbas kir û ew zarok min xwedî kirin. Dayika me jî bi rastî ji xwe ya esas ew bû. Dayika me li ser me sekinî ew gelekî me re ezibî ji xwe ew ê hemû tiştê xwe Kire xizmeta me de em zarok bûn û em terbiyeteke baş jî bi rastî em terbiyet kirin. Heta ew zarok hêdî hêdî ew jî bûna nehda salî bûne xort û şî got ji xwe re şixulîn. Yanî em di jiyana xwe de gelek de ezab derbas kir bi rastî ew mal hemû di sikura min de bû. Û sukura dayika min de bû. Piştî eskeriyê jî tefêm kir heftê di heştê û hefta de ez eskeriya eskerî jî xilas kir. Dîsa ew karê xwe me kir, karê hemaltiyê, hemaltiya pembû bû ya genim bû. Ez di gelek ciha re jî derketim. Di 88 de ez çûme Urdun şixulîm, ez amil şixulîm. Li Libnanê ez. Her sal çûm sê çar heyva dişixulîm. Yanî jiyana me bi rastî jiyaneke ne xweş bû. Ne me zarokiya xwe jî baş derbas kir û ne xortaniya xwe jî hemû di ezab de bi rastî. Ema me jî li ber xwe da. Ber xwe da û me kar û me karekî şeref kir. Wereqa xwe jî me bi xwêdana xwe tanî. Rix min zêdî taqeta me taqeta me jî bû ema Me derbas kir. Ew xort jî me mezin kirin. Ew zarokê birayê xwe me mezin, birayê min mezin kirin û me wa zewican jî û bûne xwedî mal û xwedî şîk. A vê tariyê vê vêca dayika me jî gelkî me re teabî. Bi rastî yanî ku ku ez bê ku hiştim ser piya bisekinin ew bû. Dayikeke wilo welatparêz bû, teebî me re gelekî yanî wê hiştim ser piyê xwe jî bisekinin. Belkî hineke dî me na îhtîmal hebû ew zarokê biçûçik û hîna em jî biçûçik karîbû ji xwe re jiyaneke dî em li ser me sekinî û zehf me re teebî jî. Ji ber wilo ji dayik mirov çi bike jê re nikare ti carî jî heqê wê nake lê vegerêne. Dayika me me re gelekî te'bî. Hîna em zarok bûn bavê me jî jiyan kir û yanî tesîra yê na gelek li min bû rastî min kir yanî me ew me ne weke zarokê her kesî wilo xweşî dî tifîm kir. Yanî em bîrwer bûn zarok û Mesûliyet kete sikura me de. Gelek te'de li me hat. Me ew rengê zarokiya wilo nedît. Zarokiya me ev bû. Xortaniya me di ji welan bûne xort jî ji te'bê û ezabê ve nebû. Ana em çûne medrese bû ji medreseyê ka here piştî medreseyê kar bike ji bo xatirê malê wa zaroka te jiyan bikê tifin parîk nan ji ware bênê. Yanî bi nisbet ji min re bi rastî min tu xweşî ne bi zarokiya xwe de ne bi xortaniya xwe de yanî min gelek ezab dît. Piçikî di xortaniya min de meseleyê sporê wanakê piçikî wilo valayîk me re çêbû em piçikî hişt em xweşbîr bikin bi rastî em dûrî şari'ê kirin spor wilo xweş bû riyada em nêzîkî riyada bûn bêtirê xwe. Me ji xwe re nefesek stand. Di wê de de piçikî wecihê me vebû. Ema dayika me gelekî me re teebî ne ji wê be ne belkî belkî heta nake jî em belkî em şeridî be ji zû ve jî. Enterî ji xwe gundê Enterî yanî Enterî Enterî berî gelek tax û gund û çîgenîna ew navê gundîtî ser bû. Enterî bi rastî cihê şîmetê ye. Di wî çaxî de jî yanî malbatekî wilo zirûfê na xwe zirûfê malbatê Enterî hemû normal bû, hemû jî feqîr bûn, hemû jî her kes Enteriyê nas dike, hemû himal û karker bûn. Jiyana Enteriyê jî me jiyanek zarokî baş tê de derbas kir. Enterî her kes jî zanê pê merdiya xwe, xwedî derketina ku li hevdû. Yanî malekî ku zerfê wê na te'ban bi rexmeniyê dî jî ema musaede hebû. Me heyatekî zarokî di Enteriyê de derbas kir. Enterî malvatê wê jî hemû weke malvatekî bûn heta roja îro jî tefîm kir. Yanî Enterî malvatê na hemû weke malvatek bûn, hemû weke yek malvatê bûn. Kîjan saetê çûba kîjan malvatê karîbû firavîn û şîvê bixwe. Tu lê razê jî. Wilo heyatekî gundîtî bû bes hijêkirina wê zehf ji hevdû re hebû. Xortê wê na, malvatê wê na kê. Jiyana min di entrê de ev derbas bû. Rix min ehlê min exlebe li Dêrikê ne jî û halê wa jî zehf xweş bû. Xwedî milk û erd û hemû tişt bû. Zarokiya me jî ser me eridandin tim kir. Min enterî fedilan ser hemû derî. Na ti carî jî ez tê de nefikirîm rix min heta ehlê min gelek li bakur jî hebûn û di gelek cara ji me re gotin jî got hûn bên em ê we çîk ne me min enterî fedilan bi rastî jiyana enteriyê. Jiyaneke gundî bû, jiyaneke wilo mirov zanîbû mirov tê de xwedî keramet û wilo hijêkirinek hebû. Ne tişba ne hemû gundê Rojava û ne hemû taxê bajarê Qamişlo jî. Enterî bi rastî li cem min yanî ku ez jê derketibana ji min re mirin bû bi rastî û heta roja îro jî. Û rexmen gelek derfet ji min re hatin heta heta emrê min 40 sal jî niha emrê min 59 sal e heta 40 sal û berî 40 salî jî ji Ewropa ji gelek ciha jî min karîbû ez herim jî ema min Mulo min got ez derkim ji dervî vî gundî yani ez musteed im dî xaniyê xwe yê şehbî dema ew xaniyê gundîtî ew kelkî çênêkê ji her derî ji xweştir e min dît bi rastî û heta roja îro jî. Û serê 99 ez karim bê serê 100% jî hemû karker û xebatkar in û meseleyê we yê welatparêzî jî enterî bi nav û deng e li her derî jî. Ser hêla her çar parçeyê Kurdistanê jî enterî bi nav û deng e li hemû şoreşê kurdî re texsîr nekirine bi taybetî di salê heştêyî de wextê Partiya Karkerê Kurdistanê derbasî Rojava bû. Belkî berî her derê ji Enterî yekemîn tax û gund ew fikre qebûl kir û malê xwe jî vekirin û welatparêzîke ji dil û mil kirin. Bi alîkariya rexmen feqîr jî bûn. Ha ber ku ev partiya bû Partiya Karkerê Kurdistanê ji bo kesê Hejar û feqîr û ehlê Enteriyê xwe lê girtin bi rastî. Di salê 84 de Malbatê me gelek jê dor deh 12 malbata bû ev partî nas kirin û şaxeyê nakê fere bûn. Îro jî zêdê jî 62 şehîdê Enteriyê hene bi rastî. Malbatin jê di do û sê jî hene. Û malbatine welatparêz in bi rixmin ew feqîriya wa û hemaltiya wa jî texsîr nekirin, alîkariya madî bana. Ew wereqa ku hemaltî dikirin jî dirahiştine qismekî jê dayîne alîkî ji bo alîkariya şoreşê bi rastî. Dayikê Enteriya di wî çaxî de jî Her tişt kirin ji bona şoreşa xwe. Ji her tişt kirin. Ji paliya nîska bigira, ji pembuwa bigira, ji mal mala wa vekirî bû 24 saetê ji her kesî re têm kir. Yanî gundê Enteriyê bi rastî na gundekî navekî ber, kelha berxwedanê ye Enterî. Ji hemû hêlê xwe ve, bi hêlê civakî ve, bi hêlê welatparêzî ve, bi hêlê sporê ve, bi hêlê hemû tiştî ve tîm kir nav û deng bû Enterê yanî. Şehîd Reşo ji xwe sê çar sala ji min biçûktir bû ama ew xort tim 24 saeta ez karim bê weke min û wî hevdû dît belkî wî malbatê jî hevdû nedît. Yani tim min re bû. Di 87 de 87 de çû kampa Masum Qorqomaz wana. Rastî jîngî ez di 87 de ez serrihîm. Ji xwe ez eskeriyê serrihîm û şehîd Reşo hingî 24 saeta cem bû. Ez di 88 de çûme Urdunê. Hîna ez xort im. Ez çûme Urdun, min got ez ê herim kar û xebat dikim. Min tê bîra min xurfek xwe çêkiribû. Got got here mutala neke ez ê vê xurfê carê av kim û ez ê hey jê hebim. Zarokiya îna teqrîben ez dikarim bê hemû bi min re bû. Xortekî çawa bû mezin e bê vê hereketa hinekê bê çi ezamet kirin. Yanî ev xortiya Şehîd Reşo, ez, gelek xortê dîtirê mînakê Enteriyê cigana me hemû di nav nexweşiyê û û wek dibê yanî me gelek tiştê nedirê de dikirin me çî kirin ema bi hereka hat mezin bi çiqa însan Însan wîna weke tu bixê nav aveke zêr de wî şiştin. Şehîd Reşo ji xwe piştî çû kampa Masûm Qorqmaz wela ez texmîn dikim di 88 de bû vegera yekemîn şexs jî mûyî dît. Şiyan de dû me çûme cem wa malê. Belkî ez hingî çar saeta pê re rûniştim. Piştî wê nakê fetrek nêzîk nedûr derbasî Bakurê Kurdistanê bû û di 89 de jî şehîd ket. Yanî dom nekir gelekî 24 saeta kar û xebat. Xortekî ez karim mînak bû ji xortê Enteriyê re û bi deha şehîd Reşo çêbûn. Bi sedê malbata navî li xwe kirin navê Reşo li xwe kirin û gelek ji wan jî şehîd ketin ew jî bi navê ser navê şehîd Reşo. Û tesîreke wî hebû wela hicêkirineke wî jî kete nav hemû kîja malek ji mala malbatê Enteriyê di hicêkirina wî nakê kete dilê hemûka de. Roja şehadeta jî bi rastî rast e sirfirazîk bû ji bona me jî ema em gelekî jî pê êşan ema weke tu bêjî ew ew jî dike bê bê şerîta goro tu qusênê ew şerît hate qusandin ew yî jî bi şehadeta şehîd Reşo gelek xortê Enteriyê sozê xwe dan û tevlî min xort û keçê Enteriyê sozê xwe dan û tevlî Şoreşê bûn bi rastî tesîreke wî jî gelek çêbû li malbatê Enteriyê Amedê. Xwe ji bo meseleyê riyada destpêkirina min ji riyada hîna sala 73 de û 1973 heşt salî de weke ey zarokekî taxekî bajarekî nava taxê de û nava medreseyê de dest pê kir. Sê çar sal şeş sala îbtîdaî de li wir de jî me temsîla muntexebê muhafazê kir. Medresa Elî ibn Ebî Talib ya Enteriyê ji xwe min dixwend. Ferîqa me jî gelekî qewî bû. Ew wê zarokiya xwe de jî tîmê me gelekî baş bû. Medresê jî di cara me ser mistewa Qamişlo jî wî çaxî de yekemîn anî carekê me domîn anî. Dûr em ketine merhela edadî de. Merhela edadî jî medreseyê de dîsa. Û merhela edadî de jî destpêka wê nakê jî bi Ferîqê Şe'bî çêbûn. Ferîqê Şe'bî jî destpêka min ewla ku ez Ferîqê Şe'bî lîstim di 78 de em zarok bûn 13 salî em Ferîqa Mêselûn re lîstim ya Enteriyê îdara wê nakê Haşim Şwêş Ebû Faris dikir hingî. 13 salî bûn. Şixulê salekî me dom kir bara. Piştre ez ketime Ferîqa Yermûk de. Ferîqa Yermûk ew ji ya Enteriyê kes ne riyadî bûn. Wî çaxî de mamostayê riyada bûn weke Stas Hamid. Kesê navdar tê de bûn Şerîfê Misto, Mihîddîn Ebû Resûl va ev kesê wilo bûn tifim kir. 14 salî em Yermûk re man û Ferîqa Yermûk weke medresek terbewî bû bi rastî ji xêrî meselê sporê jî me dom kir tê de heta 87. Vî qasî mesîra min Ferîqa Yermûk re, Ferîqa Yermûk ferîqekî ser mistewa Muhafaza Hesekê bû di Qamişlo de tim jî digiha edwarê nîhayî. Piştî 87 ez serîhîm ji eskeriyê re bû ez vegeram min tîmek ava kir, tîmê Joventus. Hemû xortna hemû tilabê edadî Musafê 87 wanakê bûn. Îro jî exlebê wana muhamî ne, doktor in, gelek ji wana seydelî ne, hinek ji wan çûne Ewropa, hinek ji wana jiyana xwe ji dest dan, hinek jê lîstikvan ne me hebûn heta şehîd jî ketin vê taliyê. Ew tîmê me jî berdewam kir, tîmê Joventus tîmekî navdar bû ser mistewa muhafaza Hesekê ew jî gelek laeb me dane Nadî Cîhad, Nadiyê muhafazê re, Amûdê, gelek Nadiyê dîtirê. Rimêlan. Mesîrekî wilo bi rastî zengîn bû meseleyê Riyada da. Di 87 de me ew ferîqe tesîs kir û heta roja îro jî ew tîmê Juventus heye. Me gelek kar û xebat ser mesela Rojava jî destpêka şoreşa Rojava jî 2011 2012. Yekemîn lijnek fer'î çêbû di Qamişlo de. Dîsa em me serkêşayê kir, me îdara sporê kir ya riyada di bajarê Qamişlo de û me karekî pêşketî. Em yek jî yek jê ji wan muesisînê Yekîtiya Werzêşê di Eqlîmê Cezîrê de bûn û me cî jî tê de girt bi întîxabata em derketin di wir de jî me ji Qamişlo ez derketim Udû Îtîhad Riyadî di Eqlîmê Cezîrê de me gelek xizmet kir. Û Ferîqa Joventus marûf bû tifim kir. Şexsê Ebû Hoger her kes jî zane pê tifim kir. Bi belkî yekemîn ser mistewa muhafezê tenzîmê dewratê Kuretilqedem me dikirin. Her sal me sê çar dewre çê dikirin di wî çaxî de di notî de, di 80 de, di notî de, di hezara de û het berdewam kir. Yanî dewrat me çêkir. Me riya de gelekî pêş xist. Me Her sal sê çar dewrî çêdikirin, dewrî jê ser mistewa muhafizê bû, carna heşt tîm diçarikîn. Lîstikvanê herî navdar ser mistewa Sûrî dihatin li Cem El Enteriyê û li Cernikê dilîstin. Tîmê me heta niha jî berdewam dike ema ev salek do sê Ferîqê Şebî di bajarê Qamişlo de piçikî lawaz bûn, hatine sekinandin bi rastî ew jî. Ne ser û tîmê me tenê bi şekil am. Ema heyata min ji futbolê re ev bû me xidmet ji gelek riyada re kir, me gelek leeb me xericandin. Tarîxa min riyada ji destpêka biçûkaniya min û heta roja îro jî bi emrê min bû 60 sal jî tîm kir. Heta niha jî em xizmetê ji riyada re dikin û ji sporê re dikin. Ev jiyana min a riyada jî ev bû. Me di her derî de kar kiriye û me xizmet ji hemû bajaran jî kiriye. Heta roja îro jî ji Dêrikê bigire heta bi Hesekê, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo her derî çi tê xwestin em xizmetê ji riyada re dikin û me gelek leeb jî xericandin. Îro belkî zêdî seh lîstikvanê ku ferîqa min re Juventus ma ewna xwedî kirin îro li Ewropa jiyan dikin. Gelek ji wan a Wilqas qasî wa di cara jî îro Rojavane jî me eciyal xericandin bi rastî tîm kir. Me eciyal xericandin nehda salî xort me re dilîstin heta emrê wa dibû seh sal jî. Tîmê me jî me gelek butûlat jî stande ser Mistewa Qamişlo, Ferîqa Joventus marûf e. Me gelek di cara me dewriye tesnîfî derece ûla standiya. Me sê cara kasa muhafaza stand, ew lîstikvanê Nadiye Sûrî hemû dihat lîstin, lîstin me me stand, me dihê bi dihê dewratê dîtirê jî yê gul taxa de çêdibûn salê notî de û du hezara û 2002 û 2003 û 2004 heta heta 2016 17 jî ewil qasî ev berdewam kir. Yanî jiyana me ya futbolê jî ji xwe yê ku pişkî hişt wilo jiyana me xweş bê û em piçikî ew merahilê zarokiya me û te'da ku jiyana me hatî kirin ew spor û bi rastî nefesek da me. Nefesek da me hişt em ser piyê xwe bisekinin hem sehiyen û hem Naskirina me ji her kesî re. Yanî riyada çi ye? Riyada her kesî digihînê hevdu. Ana hevalina me hene li Şamê ne, li Dêrê ne, li Helebê ne, li her derî ne, li hemû bajarê Rojava tîm kir. Ew riyada hinêkê hijêkirinek xiste neqeba ma xorta de tîm kir. Riyada her kesî digihînê hevdu. Ji xwe tiştê me feyde kirî ji vê riyadê naskirina me ji kesê paqij re û dûrî hemû tiştê riyada, dûrî Tu dibêjî li ser mistewa alem du dewre dilîzin, tu dibêjî li dijî hevdûna siyasî ye na û çîk tu dibêjî li got meselê sporê de herdu îhtîrama hevdû digirin di wê mubarê de û silav dikin hevdû. Yanî riyada her kesî digihênê hevdû. Riyada tiştekî gelekî xweş e. Me xidmet ji riyada kir û misteed in heta niha jî ez ji xwe min dikin misteed in careke din jî xizmetê bikin. Ema tarîxek elhemdulillah tarîxek muşrif me ji riyada bajar re kir û me xizmet xizmet ji ji hemû taxê xwe re kir, ji riyada bajar re kir, ji ser mistewa muhafazê sax me kir. Riyada me ev bû tîm kir. Ji xwe ez di 87 de sirihîm ji bona gelek jê dihê cara jî pirs dibê çima yanî gelek nav hebûn mesela navê Kurdî hebûn navê Firaqna hebûn te çima Juventus yê me bi rastî hijêkirina me ji Ferîqa Juventus ya Îtalî re. Ez min gelekî hij Ferîqa Juventus ya Îtalî dikir ji xwe du ferîq serê min de bûn bi rastî. Tiba Îtalî gelekî ez hijê dikim ser mistewa Ewropa û tiba Berazîlî ser mistewa alem ji xwe. Ji xwe di hingî di nav di serê min de bûn ku ez li vê ferîqa va ciwan akim. Hemû xort ne ciwan bûn bi rastî û Juventus û Flamingo. Flamingo nadîkî Berazîlî ye tifîm ki ser asta dinyayê ew jî û Juventus ya Îtalî. Kêfa min ji va her du ferîqa re tê bi rastî ser mistewa alem Berazîl. Yanî samba marûf e di ser mistewa dinyayê. Pênc cara Kasil Alem sandiya û lîstikvanê herî navdar ser mistewa alemê xerican e li cîmê Ewropa û li dinyayê dilîzin. Hijêkirin û hijêkirina min ji tiba Îtalî re jî bi rastî tiba Îtalî di Ewropa de ew ê jî çar cara Kasil Alem sandiye tfîm kir. Vina hijêkirina min ji tîmê Juventusê Îtalî re min navê ferîqê kire Juventus. Carna xitiyar nema hebûn dihatin guwayê di nîro de bi hogir melebê dixetitînê di wê nîrwaha de û dinya havîn û û el halê xwe wî tayî dênim û û ez wê ereba bodrayê li halê xwe tehf dim belkî du saeta dimam heta di ber min re derbas bûn ya û digot alem ber merûha razayî ya û ber kundîşna û tehedî vê germê ew hijêkirina me rastiya me ji riyada re ew bû. Ev astengî gelek çên bes wilo rixme nî wilo jî tim kir em murtah bûn nefsiyên me zanîbû em xizmetekê dikin ji va xorta re bo riyada bilîzin neçin serê şar'a nemênin neelimine qehwe neelimine deverine dîtirê. Rastî astengî gelek asta geleka carna ji me re digotin tim gava tu nanî nadê we tim kir alem ji xwe re dişuxulê me şuxulê xwe jî dikir em dihatin riyada xwe jî dilîstin ema me zanîbûn karekî pîroz ji bo va xorta dikin em wa dûrî tiştê xirab bikin dûrî qehwa bikin dûrî şari'ê bikin dûrî tiştê nerast bikin em wana hijêkirina wa ji hevdû re Rastî astengî gelek li pêşiya me çêdibûn lê me ew jî derbas dikirin. Ferîqa Irmûg ferîqek ser mistewa muhafeza Hesekê bû bi rastî min got jî tim jî em behsa wa kesê navdar dikin yê ku em bin destê wa xericîn bi rastî tim jî em behs dikin ma ew terbiyet jî bi rastî û ew riyada paqij û rast û dirust me ji wana kê girt. Ferîqa Yermûk ferîqek bi rastî digot ku îro mubara Yermûk e yanî wî çaxî her ferîqek şe'bî di Qamişlo de weke nadîkî bû bi rastî. Riyada hingî riyada gelkî paqij bû, riyadakî xweş bû. Melaeb zehf bûn di Qamişlo de, tîm zehf bûn, dewrî zehf bûn dilîstin yanî 24 yanî futbola di Qamişlo de Bi rastî riyadat Qamişlo de û xaseten Kuretilqedem ser mistewa Şerqil Ewsat bû bi rastî. Yanî tim jî em me dişebihand Qamişlo weke bajarek ji bajarekî Berazîl xaseten bi lîska futbolê û bi riyada wê nakê re û heta roja îro jî yanî gelek lîstikvanên navdar ji Qamişlo ji tîmê Yermûk bi xwe tîmê Yermûk hîne berî ku em werine em çê jî binê wek me hîna Belkî emrê me sê çar sal jî bû wek Stas Hamid, Mihîddîn Ebû Resûl, Miho, Şerîfê Misto, Vil Enteriyê bûn Evanakê bi Nadiya Cîhad Reyne Tsarê di hefteyê 68 67 Wanakê evana lîstin tifîm kir. Ferîqa Ermûk bi rastî ecyal xericandin. Yanî ferîqek sê çar fîat li cemê hebûn yanî şebab hebûn, naşîn hebûn, rîcal hebûn. Qaîda wê nakê mezin bû, cumhurê wê zehf bû. Heta kesê xitiyar dan dû çûne ku derê tîm kir. Riyada Qamişlo yanî bi şik ew Yermûk ana bi şikil am ferîqê şe'bî niha bi rastî bi şikil am di Rojava de niha xas bi taybetî li Qamişlo bîman û Qamişlo na. Ferîqê Şeibî belkî ev 23 sal întîha bû bi rastî neman. Ew ji xwe rexneke me jî heye difêm kir ew li Yekîtiya Werzêşê ji xwe tiştê esasî di riyada de qaîde ye. Wextê ku qaîde nema qaîde jî kî ye Ferîqê Şeibî ne. Wextê Ferîqê Şeibî neman qeda li ser riyada wî bajarî dibê, li wî gundî dibê, li wî welatî dibê. Qaîde muhim e di riyada de çima ana li Ewropa û li hemû derê ana yaban ji xwe re projena dênin tiştine li pêşiya xwe dênin bernamecekî piştî 10 sala wê çi bikin îro em jî mezin ew gihana kîja astê ser mistewa ne Asya ser mistewa alem berî 15 sal 20 sala yaban belkî ferîqe gelkî zeîf bû nadîk muntexebekî gelekî zeîf bû îro Ser mistewa Kas El Alam û tenzîma Kas El Alam û tîmê nakê ser mistewa Asya yekemîna alem ji xwe re tiştê li pêş tên ew çi bû îtîmada xwe ser qewaeda kirin ser akademiya kirin ew zarokê biçûk çilo tî nakê bielmênê tî bixercênê akademiya medaris û akademiyat û bi şiklekî paqij û çî ser mistewa akademiya de heta ew laab banî dikevê û çî wê ma Ev çend sal bi rastî Qamişlo riyada wênakê lawaz bû bîma ino ew jî sebebekî raîsî ya ku Ferîqê Şe'bî hatine sekinandin û Ferîqê Şe'bî wextê ku têne sekinandin ti pêşketin riyada namînê. Ferîqê Şe'bî gerek careke dîtirê vegerin, mel'ebê taxa çêbin, ji xerî va mel'ebê sergirtî pêşeş le'ebe û na Ne wilqasî ehemiyet zêde ema mel'ebê mezin gerek çêbibin weke berê li Hilêliyê, li Enteriyê, li Cirnikê, li Kornîş, Xerbî mel'eb çêbibin û dîsa jî ew riyada berê vegerê, ew riyada weke berê vegerê tîm kir wê him ser mistewa Iqlîmê Cezîrê, ser mistewa Rojava, ser mistewa her bajarekî di Rojava de ji Dêrikê û Qamişlo û Tirbespî û her derî jî wê pêşketin çêbibe. Ji xwe re ji bona riyada Nadî Cîhad ji xwe Nadî Cîhad bi rastî nadiyekî erîq û ser mistewa Sûrî tim jî te'del me dihat yanî bajarê Qamişlo gelek lîstikvan jê hate çêkirin û Nadiya Cîhad Nadiya Wehîd ser mistewa Sûrî jî bi rastî heta niha jî dibêjin em bê Nadiya Şehîda dîsê bûyer pê re çêbûn di not û tiştekî de û piştî wê careke dîtirê Ebûd Iskender hebû, muderebek û lîstikvanekî kevn bû, ew nayê jiyana xwe dista û hineke dî Ebdilxenî Etûka hebû golarekî navî Cîhad û di dawî de jî Heysem Keço kurê Qamişlo kir hedafê Sûrî yê Şebaba û yê Rîcala û ser mistewa ser mistewa dewletê Ereba sax tertîba ya çara ya pênca bû ji hedafîna re bi rastî Di wextê wînakê de ji xwe tesîreke wîna gelek li xortê Qamişlo bû. Ew hadisa ku bar çêbû û hate şehîdkirin tê de tesîrek wî bû. Ez bawer nakim ji wê çaxa Hîsem Kiço heta niha lîstikvanek ser mistewa Qamişlo û mistewa Iqlîmê Cezîrê bî. Ma min vir de jiyan bû. Sûrî jî weke Hîsem Kiço hatibê bi rastî tesîrek wîna gelek hebû. Elaqatê me bavî re gelek xweş hebûn. Birakî hebû Fewaz, tîmê me Juventus re lîst, di sê sala bi me re lîst û Heysem jî eleqatê me û Înakê xweş bûn bi tîmê Tesedî re lîst. Gelek cara em û Anakê em bi dewrî de bi hevdu re lîstina û derfet li jêr hatin di wî çaxî de îhtîraf belkî kêm bû ji hingî jî derfet li jêr hatin Îmarat nadî kebû di Bilxisin jê re Hisin jê re hat nebû nesîb. Û tawî jiyana xwe çî kir Hesen Kuç û eleqatê min wîna gelek xweş bûn û tesîreke wî jî bû. Ez yek jê jî ji endamê Yekîtiya Werzişê bûm. Şerefek mezin bû ji me re ku em jî îro mel'ebek ya heye ya mel'eba ku li cihê Îttîhad Riyadî min qerê wê nake Yekîtiya Werzişê me navê na kir Hesen Kuç û ez yek ji wan şexsê ku min pêşînyar jî kir û me ku min heqê şexsiyek wilo riyadî bidê de ez yek jê yê ku me Ev proje û me pêşniyar kir ku ev mel'eb bi navê Heysem Keço bê. Muwafeqe jî hat îdara zatî û spasiya wan jî dikim ez difim ke di wê çaxî de ev mel'eb me armayê çêkir me kire bi navî nakê. Bi rastî tesîreke wî li zarokê Qamişlo li her derî hebû. Heysem Keço li ebê wek wîna bi rastî heta niha min nedîtiye ka bi 60 salê min riyada dikim piştî wîna muhacim wilo û lîstikvan min nedîtiye hatî bi rastî. Em hêvî dikin demê pêş de zarok nedî derkevin, xort nedî derkevin weke wîna. Ji bo Heysem vê dibêjim. Heysem basmaka xwe bi rastî li her bajarekî Sûrî xist û û bi taybetî dilê zarokê Qamişlo û xortê Qamişlo bi rastî xisareke mezin bû ji me re. Niha min li Stadyuma 12 Adarê li Qamişlo berê mel'eba beledî bû. Hela me navê kiriye 12 Adarê ew jî ji bona nirxekî tiştekî ye me ji bona wa şehîdê 12 Adarê bi rastî em stadyum jî me navê 12 Adarê lê kir ji bona wa xortê ku jiyana xwe ji dest dan şehîd ketin. Ev na bi rastî gelek zikreyatê me di vê mel'ebê de hene tefhîm kir. Hîn ji salê heştêyî de û hîn ev mel'eb ax bû. Him mistewa Ferîqê Şe'bî him di heştêyî de em şebabê Nadî Cîhad re fetrek piçûk lîstin. Ev na 2014 çara jî 2004 ji xwe ev mel'eb weke fitnekî tê de hate kirin. Bi dihê cara jî em û tîmê bajarê Sûrî hemû ka ji hevdû rûnistine li vê derê tim xweş derbas bû. Rastî rojekî nexweş bû ew jî rojekî nexweş bû û rixmin ino tim spor dijî va tişta ya. Her tiştî digihênê hevdû. Qewmî çi bê, mezheb çi bê, çi ziman bê tim riya de her kes gihandî hevdû ser mistewa dinyayê sax. Ema ew fitna çêbû jî zû qeda ser bû bi rastî. Ana jî em mêzênin tiştê herî giring niha ku di roja îro de çê dibe ku di vê mel'ebê de stadyuma 12 Adarê de her kes cihê xwe tê de dikirê. Çi ziman bê, çi ol bê, mezhebî çi bê. Ez karim vê nakê bêjim ji bo meselê 12 Adarê û 2004 tê de çûbûm rastî karîstek bû. Piştî wê jî ev mel'eb devê hate girtin bû weke qaîdek eskerî heta şoreşa 2011 şoreşa Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûrî. Ev mel'eb careke dîtirê ji xwe bûbû wek kavlekî ax bû hemû. Dîsa îdara zatî bi hemû hewldanê xwe ev mel'eb îro mêzên erda wê kesk dike û her kes jî ser dilîzê bi kêfxweşî û bi biratî. Û ev mel'eb jî destpêka wê na 2015 ji bona cara yekemîn ku were vekirin kê ser bilîzê îftîtahiyayê yekem bê îftîtahiyayê nake. Wê salê mî tîmê Juventus bitûla Qamişlo stand. Yekîtiya Werzêşê got yê ku dewrî bistênê wê îftîtahiyayê ew bê bû nesîb ji me re hingî tîmê Juventus me stand. Em bi navê Rojava navê Rojavayê Kurdistanê em şarikîn îftîtahiya wê jî bi rastî rojekê taybet bû û bîranînek bû. Ew bîranîn jî ti carî ji bîra me naçê bi rastî. Ew tîmê Juventusê me got me meselen di Rojava û tîmê Diyarbekir Spor hat, Amed Spor ji Amedê di rêya Başûrê Kurdistanê re hat û roja 12 Adarê li vê stadyumê zêdeyî 20,000 însan hazir bû û û ev mubara hate pêkirin, ew karnavalê hat, tiştekî zehf xweş bû. Tîmekî ji Bakurê Kurdistanê hat. Li Rojavayê Kurdistanê bi rastî rihekî dî careke dîtirê rihê sporê û rihê însaniyetê vegeranda nava vî miletê hinêkê. Ew rastî ew rojeke gelekî xweş bû, weke bîranînekî bû ji me re bi rastî sûretê hene, dîmen hene, her tiştî cem me hene. Rojekî taybet bû rastî. Ez hîna emrê min 60 sal e teqrîben, 60 kêmiyek e jî hîna el xwedmêzên min ew ez carna dibê ez ew xortê berê me. Rixmen çavê me niqsan bûne, min çar rasolê dil jî danîna. Ema tim jî ez dibê ez wilo xwe carna dibînim yanî nikarim dûrî riyada bikevim. Bi rastî Ez ji vê derê ke şexsê Ebû Hogir ez ji Qamişlo diçima hemû bajarokê Rojava bi taybetî Eqlîmê Cezîrê ji Dêrika Hemko, Girkêlegê, Tirbespî, Qamişlo, Amûdê li her derî Hesekê li her derî digerim tim jî ez muşareke dikim di dewriyê wa de ez hazir dibim di bariya wa îftîtahî de hemû munasebatê riyadî de yanî ez bi rastî nikarim dûr bikevim. Yê min nisbet ji min re riyada yanî yanî hebûn û tunebûna min e yanî ez nikarim rojekî ez dûr bikim. Ana anakê di neviyê min jî ana Serhed û Lewend yek 10 sala û yek 8 sala jî Sibû'ê du car sî cara ez wadima akademiyê futbolê û ez war re çim û saetim du saeta jî ez misaedim sibê du saet sê saeta li zarok el taxekê ez mêzênim bir gongî ew riyada di xwîna min de ya û ez hîna ez xwe dibînim weke xortekî berê wela ema wext çû bi rastî em ez nikarim dûr kevim nisbet ji min re min got berî niha ji gelek camê re Ji min re gotine Riyadê min nisbet ji min re Riyada jiyana min e got yanî bê Riyada ez nikarim jiyan bikim bi rastî. Ez herim melebekê ez çi mubarekê hazir dibim ez heta wa zarokî biçûk ez karim du saet sê saet er wa temaşe kim ez irşadin hebin irşadatin hebin ez dima wa telîmatin hebin ez carna ez dima wanakê Û elhemdulillah tihim kir ji cim'ê bajarokê Rojava em hemû jî em spasiya hemû wa xortê ku îro dewrî yan wa diran çêdikin bi rastî hemû cêrêz û îhtîramê ne ku em çin wê jî qîmetê me zehf dikirin yanî iftitahiyê mel'ebê wa bê dewriyatê wa bin çî bi rastî ew jî şenazî ke ji me re em jî bi xwe dihisin in û me karekî Pîroz ji bo vî miletî kiriya û me xizmetek kiriye ji ber wilo jî bi rastî em diçine kûdê dibakine me Şêx Riyadiyîn û û ew jî ji me re bi rastî weke wîsamekê ser singa me em spasiya wan jî dikin em em diçine kûdê qedr û qîmetê me digirin ew jî ji bo na wê keda me ku me ji vî miletî re kirî ji bo Riyada yê min nisbetî ji min re bi rastî nikarim ti carî dûv Riyada bikim heta ez sax bim yanî Yanî wesîtîka me ji xortê me yê riyadî yê di cîlê min de û ji geleka re jî yanî me gotiye ger ji xwe wê her rojek bê mirovê jiyana xwe ji dest bidê min gotiye ku ku ez wefat jî bikim hûn karibin cenazetê min nîv saetkê bine mel'ebekê ya stadyomê ya Hesenkeço bê ya duwazdehê Adarê bê şixulê çend deqekî me bigerê li wanakê û ku me xiste gorê de jî fetboleke kuretilqedem fetboleke lîstikê jî dên li ber serê me. Wilo çî bikin yanî ew hingî ew hijêkirina me ji riyada re bi rastî riyada riyada em naskirina me bi gelek kesê navdar e gelek kesê bi hemû beşê xwe bi erebê xwe ve bi filehê xwe ve mesîhê xwe ve bi ermenê xwe ve heta bi êzîdiyê xwe ve her kesî yanî. Me jiyanek wilo biratî ana carna xort in ji Ewropa tên Riyadînê kevn lê hevalê cîlê me ne cîlê ji me meztir in jî bi rastî gotiye em hemdû em hemû hevdû himêz dikin. Ew jî ji çi ye ji wê riyada kevn yê ku hijêkirinek hebû bi rastî jî ew hijêkirineke bi rastî bû hingî hevaltîke bi rastî bû riyada yanî riyada bi nisbetî ji min re Jiyan yanî bê riyada tu fêm kir wilo ez xwe dibînim ez dibînim weke nîv insanekî bi rastî ez karim vê bêjim.